Yek ji rengîntirîn festîvalên cîhanê Life in Color bi mazûvaniya wan kolonê li Küçük Çiftlik Parka Stenbolê ji çendîn miletê nêzî 17,000 muzîkhez li xwe civand û bi heşt ton boyaxên rohn yên rengîn beşdarên xwe mişt di rengan de hişt. Ez ji bo ku bi hevalên xwe re rojeke xweş derbas bikim û ji bo mejiyê xwe vala bikim hatim vê derê. Pêşî ez di dilî bûm ku bêm, lê belê vêga ez zehf kêfxweş im. DJ bêhempan e û şerê boyaxê jî zehf xweş e. Ev şahiyeke gelekî mezin û xweş e. Bi vê çalakiyê Stenbolê nîşan da ku yek ji balkêştirîn bajara li cîhanê. Em ji Îranê hatin vê derê û ev der bê mînak e. Muzîkhezan li hêlekê xwe ji rîtma muzîka DJyên navdar wek WNW, Firebeatz, Dub Vision û Met Özcan re hişt û li hêlekê jî di bin şiliya rengîn de bêxem dans kirin. Ez gelekî kelecanî û dilgeş im. Vêga muzîk û stranan ji dil hest dikim. Ez xwe tê de winda dikim. Ev hestekê gelekî xweş e. Ji bo vê çalakiyê şeveqê de yê li bendê me. Ez dixwazim her roj heta dawiyê wiha be. Sala çûyî ji ber nelheviyekê ez nehatibûm gelekî poşman bûbûm. Lê îsal ez li vê derê me û gelekî kêfa min tê. Ji bo her tiştî spas. Her şey için teşekkür ederim. Festîvala bi navê The Big Bang Tour Istanbul ku bi dans û akrobasiyan jî ji bo guhdarên xwe bû tecrûbeyeke cihê, ji beşdaran notekî baş wergirt. Ne tenê a Tirkiyê, Rojava seranserê Rojhilata Navîn bêguman şer û pevçûn û xwînrijandina van rojan. Lê belê ev çalakî ji bo demeke kurt be jî ji bo şêniyên Stenbolê dibe hewla jiyaneke rengîn. Alan Ciwan, Rûdaw, Stenbol.